Hûn çawa ne, hûn baş in? Navê min Xelîl e, ez xweş xelkê Rojava me, ez xelkê Efrînê me. Eva ji 2018 li vêrê me li Kurdistanê me. Eva bû neh sal li Kurdistanê me. Vê şûlê, şûlê xeyatî em dikin. Eva bû teqrîben heft sal, şeş sal em vê şûlê dikin. Xwe şûlê min fasal im, diqusînim, qumaşê dibirim, tişt wisa. Û ez gelek kêfxweş im li vêrê. Û em li vêrê pêk bene, xelkê me yê Dihokê ye, xelkê me yê Rojava ye. Em hemî pê bene, ereb in, kurd in, çi ferqe me nîne. Û ez bi xwe êzdî me, êzdî Efrînê me. Gelek ez kêfxweş im li vêrê. Û şûlê me gelek baş e elhemdullah. Û spasiya Herêmê Kurdistanê dikim. Ino me em li vêrê ne li Kurdistanê û gelek ez kêfxweş im. Ez gelek hez şûlê xwe dikim. Şûlê me gelek sanayî ye jî, ne bi û zehmeta nîne ser wê. Xewna min yanî bi xwe memelek vekim eger el vêrê mam bin. Û eger gelek xweş bit ez derkevim xwarê wêrê heqê me re naxwin. Xweştir e, xware wêrê zêdetir e û mirovê ciyanê ciyanê wî wêrê xweştir e li wêrê. Her xweş e vêrê welatê me re û çi xerîbê nîne çi tefrîqe nîne. Em gelek kêfxweş li vêrê Xwedê. Eva neh sal e li vêrê me gelek ez kêfxweş im.